Awareyên Şingal li kampa Kibirtûya ser bi qeza Sêmêlê ve di rewşeke mirovî ya xerab de dijîn ku dibêjin ji ber bê karebî û bê avî û ava pîs wan çi jiyan di vê kampê de nîne û her wisa wekû ew dibêjin metirsiya tûşbûna wan bi nexweşiyên pîstî û gulçîske heye ji ber pîsiya ava wan ya vexwarinê. Ekteriya a kampê hemû reml û tişt û ew lê çêbûye hemû emelî dikin, hemû ew tîşên ev av naqence, napaqije. Teala kêrî çayê nayê û nîne. Xwedê wekîla em ez li qateyê keytûma Rebbil Alemîn doh cimaetê çûne ser av nedikêşe ev dib ya dane sisiya çara daye ku doh heta tankê ser himamê wan re dikir û avek nîne û tiştek nîne û heke wiha ba bê tişt û ew êdkan bê hemûyê mirin wiha kêr ne ne haleke. Wed'ê me yî nexweş e li van çadirka de. Mala wan ava çadir ki nû kirin. Me ji Xwedê we hîvî he. Me heçê harîkariya me kir mala wî hezar carî ava. Me tiştekî dî navê. Û av nîne em niho zarokê xwe bişonin behwer bika em ji germe dihicin em çilo bikin. Tiştekî dî ji me re navê. Xwedê wed'ê me yî pîs e gelekî. Ava pîs e, kahrebe pîs e, çadir pîs in, erzaqî pîs e. Do tankê avê min 6000 dînarî dagirtiye. Gelekî wed'ê me yî pîs e. Xwedê wekîl e. Xwedê me daxwazî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê heye avê ji me re bîne. Kehrebê, erzaqê, sehiyata tişte nîne li ba me. Ji jî gotine ku pitir 30,000 awerên Şingal li her du kempên Kebirtûyê di rewşeke xirab de dijîn û daxwazê ji hikûmetê û rêkxirawên nêvdewletî dikin dihane wan bin. Şêrwan Xidir, Kursat News, Kempa Kebirtû.